Şerê dijî DAIŞ û erzanbûna bihayê naftê, ew buhanebûn yên ku hikûmeta Herêma Kurdistanê di salên borî de tînan û sîstemê paşkeftê mûçeyê de hênayî. Niha jî ku dûmahî bi qeyrana darayî hatiye û hikûmeta niya herêmê jî bangeşeya çaksaziyê diket, lê hikûmetê rolê mamostayan di rojên dijwar de ji bîr kiriye. Li demê berîkên vala û rubu'u mûçeyê çûne holên xwendinê û ta niha hikûmetê hîç demek bo vegerandina paşkeftî diyar nekiriye. Li Duhokê jî mamosta û fermanberan gropê kanê paşkeft pêk înaye û daxwaza mafên xwe dikin. Vê yekemîn xala çaksaziyê fermanbera dihat bekirin, çavxişandineke paşkeftî da û pileberzekirina fermanbera dihat bekirin. Bes cihê daxê ye ku ev tişte hemî nehatin kirin. Ji ber vê çendê me çendîn fermanbera we kesa li parêzgeha Duhokê ku me biryara dayî gropek me yê pêk înayî ku me paşkeftê xwe divêt. Di vî gropî de çendîn rêkê taştiyane em dê carê wergirîn û dê dîv çîn û çendîn çalakî me yê teyn. Bes sereray hindê jî em ez xwe li hîviya hindê ka dê çend xelk teqabila evî gropî çend xelk xelk ew ew zîrekî peyda bûye dê dê şêt daxwaza mafê xwe ket ku ew jî Paşkeftê me ye. Paşkeft ne tiştekê kêm e, pitirî 15 milyar dolara bes yê fermanberan e. Hikmetê filsekê xwe pêkî hêle, heqê kehrebe pêkî têlît, darîbekê pêkî têlît. Ji sala 2014 were hevwelatiyên herêmê û bi taybetî jî texa mamosta û fermanberan jiyaneka bi zehmet derbas kiriye. Derencam jî pişkeka wan Kurdistan cihêlaye û pişkeka dîtir jî tûşî çendîn kêşe û arêşeyên civakî bûyne. Di beramber jî de hikûmet ji vê çendê bê minet e û çarenivîsê paşkeftê mûçey û pileberzkirina fermanberan bi helawîstî hêlaye. Gelekî berbeder bûn sera vî tiştî, behra îcada xendiqîn sera vî tiştî, jina xwe ya berday sera vî tiştî, jina çiya mala bavê xwe sera vî tiştî. Tawanê hatîne kirin li ser vî esasî û an jî ji ber vî egerî, ji ber hindê bi çi renga ev e tewîz nabît ev e. Ca alel eqel yanî û pêngava ji hemiya jî yanî ya kêmtir ku hikmet şêt biket zivrandina vî paşkeftî ye. Em bêjin çaksaziyek hebî divêt zivrandina vî paşkeftî bît. Eger çaksaziyek hebîtin divêtin pileberzkirin bît bo vî fermanberî. Demekî ji de ku bi dehan milyon dînarên her fermanberekî bi qel dev hikûmetê ne, lê hikûmet bêşermane daxwaza kiriya av û kehreb û bac û pêşîneyan diket. Evî parê careka dî bû me bizivirînin çi hêdî hêdî bît, çi weko eqsad bît, çi weko ji ber me bikujin weko mesarîfê me yê dî yanî bo nimûne heqê karebê avê. Wekî min zanî heyva bêt dê pêşîniyê yê zewacê yê hevjîniyê ji xelkî kujin. Çunku ser çi esas rast e gotî ratibê çêbûn baş e. Paka paşkeftê me yê berîngê deynê me li te. Yanî bi rêka vî grûpî em dê bitir givaştinê xîne ser hikûmetê bi rastî bes kengî em dê şên encamê yanî gehîne armanca xwe ku em bibîne gelek û yek dest bîn û heş me bi xwe şol neket em hemî pêk ve. Sereray hebûna jêderên cuda cuda yên dahatî li Herêma Kurdistanê, wekû dahatê naftê û xalên sinûrî û dahatê navxwe û bac û çendîn jêderên dîtir, lê li dîv belgeyên parlamentarên Kurdistanê rêjeka mezin ya dahatî naçîte nav gencîneya giştî. Lewma jî ta niha çarenivîsê paşkeftê mûçeyê zelal nebûye û mamostayên Duhokê jî grûpekê fişarê dirust kiriye û daxwaza biçûktirîn mafên xwe dikin. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmanî yê Peyam, Duhok.